Vê lîstikê de tevî wê çendê ku Amedspor rastî şikestinê hat. Nijadperestiyeke ewqas zêde di lîstikgeha Koceliyê de hemberî Amedsporê hate bikaranîn. Lê bi rastî jî dema ku Amedspor di Lîga Yekem ya Tirkiyeyê jî de bû, pêş de jî min bi xwe hizra wê çendê dikir ka bi rastî jî Federasyona Tobapê ya Tirkiye, Federasyona Tobapê ya Ewropa UEFA, ku Federasyona Topapê ya Tirkiye ser bi UEFA ye. Tenanet Federasyona Topapê ya Dinyayê FIFA ku Gianni Infantino serokayetiya wê dike berdewam tekezê li ser wê çendê dike ka nabe nejadperestî hebîtin lê bawer nakem tîmek ser astê hemû dinyayê hebîtin hindî Amedsporê nejadperestî li hemberî we bête karîne. Temaşe bikin ev dîmenê ku hûn dibînin bilindkirina kîsên zer e. Bi ramana wê çendê ku em we dikujin laşeyê we têxin nava kîsên zer. Eve nejadperestî nebe çi ye? Ji aliyê din ve piştevanên Kocaelî Sporê dirêjayiyê yariyê de bi destên xwe, tilên destên xwe amajeyên gurgê bos li hemberî lîstikvanên Amed Sporê û alîgirên Amed Sporê bilind kirin. Li gel vê çendê de heta yarî temam bû, dirûşmên cuda cuda yên nejadperestî di lîstikgehê de hemberî Amed Sporê hatine bikaranîn. Vêca hêj em di gera duwemîn ya Super Lîgê de ne. Ev beramberî Amed Sporê bê kirin, sibê beramber tîmên mezin bilîze. Biçe bajarên din, dê zehmetiyeke geleka mezin bo Amed Sporê çêbibî. Ji ber vê çendê pêtiviye karekî gelekî cidî li ser vê çendê bê kirin da ku rê ji vê nejadperestî hemberî Amed Sporê bê girtin.